Saziya Malbatê Şehîdan ya bajarê Dêrikê temaşevanên hêja bi bûneyekê yan jî bi merasîmekê êdî şehîdên bajêr bi bîr tîne bi vê yekê merasîmek li dar xistiye. Ji bona kê agahiyên zêdetir derbarê vê yekê de me berê xwe bidin cem nûçeganê xwe Diyar Hesam li gel me hazir e. Diyar dema te xweş be quwet bij bo te. Agahiyên di derbarê vê merasîma ku hatiye li dar xistin em ji te nas bikin. Bernameya wê wê çawa bi kesê ku tê de hazir bûne Agahiyên zêdetir ji gel te em bibîzin kerem bik. Belê a rast dema te û dema temaşvanê Ronahî TV xweştir be rastî jî yanî te ji niha anî ser ziman yanî di her qadekê de di her bajarekî de di her gundekî de helbet berdêlên giran hatine dayîn ji bo parastina vê axê ji bo yanî asta ku em gihanekê niha li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî helbet bi keda şehîdan e bi saya şehîdan em gihiştine di vê astê. Ji bo vê çendê jî îro saziya malbatê şehîda li bajarê Dêrikê merasîmekî bîranînê ji bo şehîdê meha niha û deha 11 12 li navenda Diclê ya bajarê Dêrikê li dar dixe. Rastî jî di merasîma bîranînê de bi dehan ji şêniyên Dêrikê, herêma Koçerat, herêma Berav di vê merasîma bîranînê de amade bûn. Rastî jî gelek axaftin jî di vê merasîmê de hate kirin. Li ser navê saziya malbatê şehîd axaftin hate kirin. Li ser navê Meclisa bajarê Dêrikê axaftin hate kirin. Rastî jî yanî atmosferek bi vî awayî li navenda Diclê a bajarê Dêrikê hate peydakirin. Niha ji bo da ku em atmosfera vê merasîma bîranînê nas bikin, armanc ji vê bîranînê nas bikin, niha bi me re Birêz Mehmûd El Ehmed, endamê Saziya Malbatê Şehîd a bajarê Dêrikê me re amade ye. Birêz Mehmûd ka kerem ke eger kerem ke bi derê dema baş be yanî rastî jî îro wê merasîma bîranînê ji bo şehîdê meha niha û deha 11 12 li bajarê Dêrikê li dar xist. Yanî rastî jî armanca we ji bo yanî lidarxistina va merasîmê bi vî rengî çi ye gelo heta bi çi astê wîn dikarin Xwedî li em bêjin mîras û nirxê va şehîdan derkevin. Kenan. Bi rastî em em wek meclisa malbatê şehîda her hey her de heyv her sê heyv em bîraniyê şehîda çi dikin. Lê vê carê hinekî dereng ket ji ber ku Zêde dext hebî, şehîd hebîn, merasîm hebîn, me çar heyv kirin di bîranîna we çar heyva çêkir. Heyva neha û heyva deha, 11 û dozdeha. Jimarê we 210 şehîd bîn. Em vê bîranînê çi dikin ji bo em tekoşîna rizgariya gelê Kurdistan şehîdê xwe tim em bîr tînin. Ji ber ku evan şehîda şehîdbûn kirin strana welat, Welat jî çêkirin strana hezara keç û xortê me, li dora heqîqeta xwe, li dora rastiya xwe bi milyona kes rakirin ser piyan û bersiva şehîda xwe dan. Li ber kêla her şehîdekî, li ber kêla her fermandarekî gul û kulîkên rengîn, rengên ala azadiyê bê tirs vebûn. Tiriya aştîxwaze derdikenin çendî ew êrîşî me bikin em ji emr û xêza xwe nakevin. Çimkî li vê erdê, li vê xakê tovê jiyanê hatiye çandin, serê miletê Kurd nema hêdî tê çemandin. Bila wek agahî ji bo hemî gelê Kurd em di qonaxekî dîrokî re derbas dibin, derfetekî zêrîn ketiye destê me gerek ke em bernedin, berhemê dara şehîda bi xwîna şehîd û pakrewana hatiye avdan, gihaye devê me gerek ke em bernedin, gerek ke em bernedin, gerek ke em bernedin, bi Xwedê em bernadin. Silav û rêz ji bo yewe hemiyan. Belê heval Ewna rastî jî te ji niha anî ser ziman em gihane di merheleyê em qonaxekî dîrokî re derbas dibin, qonakî gelekî hesas derbas dibin. Yanî hûn wek Saziya Malabatê Şehîda rastî jî li bajarê Dêrikê. Heta bi çi astî we karî bo xwedî li nirxê van şehîda derkevin û her wekî wîn wek Saziya Malabatê Şehîda erkê we di vê qonaxa hesas û hestiyadar çi ye gelo? Bi rastî jî şehîdên me yanî em niho qonaxa em gihayînê bi saya serê van şehîda ye. Ev van şehîda em gihandine vê qonaxa dîrokî. Ev van şehîda ji îro pê de Çerxa felekiyê tim dewran bidê rast bizivirê. Ji îro pê de ev şehîd û pakrewanê me wê bibin şehîdê mizgîniya serkeftin û azadiyê. Ji îro pê de ev şehîd û ev nemir û cangoriyê me, ev qehreman û egîdê me wê bibin pêşengên azadiyê. Di bin navê we de, di bin navê we de proja biratiya gelan wê bibe sîstem û armanca hemî gelên bindest. Ev şehîdê me û pakrewanê me Bûne wek stêran gele wê ji li ezmana sahiyê welatê me xemilandin. Eva deynê xwe eda kir. Gerek e em xwedî li va şehîda derkevin, xwîna we ya pak û pîroz, em xwedî lê derkevin, em xwedî li meşê xwe, em xwedî li merasîmê xwe, em xwedî li civînê xwe em derkevin, mutleqen serkeftin sedê sed. Belê heval Mehmûd rastî jî niha wîn wek saziya malbatê şehîd e. Wîn çi peyamê didin? Yanî peyame dawî de ji bo em bêjin malbatê şehîd e, ji bo gelê me welatparêz, ji bo em bêjin hêzên me yê leşkerî rastî îro em bîranîna we îro we şehîdên çar mehan e rastî jî. Yanî şehîdên em bêjin saziya TEV-DEM'ê hebûn, şehîdên em bêjin QSD'ê ne, YPJ'ê ne, şehîdên Herekata Azadiyê ne. Yanî rastî jî wek peyama we dawî ew ên dixwazin çi bêjin? Ji vê axa pîroz û miqedes. Ji kelha şehîd û pakrewana, ji bajarê Dêrika Hemgo, wekî agahî ji bo hemî gelê me, em xwedî li şehîdê xwe derkevin. Em em bizanin ev şehîdê me ji ber çi çûne. Em xwedî li xeta wa derkevin. Em xwedî li nirxê wa derkevin. Em xwedî li xeta wa stratejî derkevin. Ji ber çi şehîd ketine em xwedî lê derkevin. Wextî em xwedî li şehîdê xwe derkevin. Em xwedî li şervanê xwe em derkevin. Xwedî li wê qonaxa dîrokî em derkevin. Mutleqan 100% serkeftinê em ê bikin serkeftina xwe. Baş e. Gelek spas birêz Mehmûd Lehmed endamê Saziya Malbatê Şehîda li bajar Dêrî. Gelek spas te sera û ser çava gelek spas. Belê a rast yanî rastî jî bi vî rengî merasîma bîranî li bajarê Dêrikê li navenda Diclê hate lidarxistin. Rastî jî me hewl dida berî niha jî em tevlî bibin. Niha merasîm bi dawî bû. Rastî jî me dixwest em em yanî peyamên malbatê şehîda jî bigirin. Hin pirsgirêkên teknîkî hebû. Rastî jî me pirsgirêkê kehrebê hebû. Me nikarîbû em beşdar bibin. Rastî jî merasîma bîranînê de em bêjin me niha jî anî ser ziman bi dehan ji şîniyên Dêrikê, Koçerat û Beravê tê de beşdar bûn. Hejmara giştî ya ve şehîdan bê ji 210 şehîdên vê heremê ne îro bi merasîmekî hatin bîranî. Di merasîmê de soza bilindkirina asta tekoşînê hate dayîn, soza domandina xeta şehîd hate dayîn, soza domandina fikr û xewnê şehîda ku dane pêşa çavê xwe hate dayîn. Her wekî soz hate dayîn ku ew ê herdem têkoşîna xwe dewam bikene heta ku sûrekî demokratîk û nenavendî ava bikin. Belê Aras. Belê nûçeganê me Diyar Hesam gelekî spas ji bo te tevî kêm derfetiye teknîkî lê saeta we xweş karekî baş bû ji bo te û mêvanê te xebat xweş.